Wekî ku hûn dizanin bi salan e ew hişmendî û zihniyeta zikurî ku şideta li ser jinê hatiye feridkirin îro li vê derê îspat dike ku bi va hemû beşdarên hêja ku dikanibin êdî bi keda tekoşerên jinê nemir wekû rêheval Birîtan û Şehîd Sakîne Cansiz, Leyla Şenglemez, Fîdan Dogan û her wiha Zehra û Hebûn û Şehîd Leyla ew jî hîro berhemê têkoşîna wan û berxwedana wan in. Wekî ku hûn dizanin jin bi xwe ew gorî zilm û zora ku lê hatiye kirin bi wê hêza xwe û têkoşîna xwe karibû heta niha jî berdewam bikira ew zincîra koletî ku li ser jin hatiye feredkirin biqetanda. Ji ber vê jî em hîro dilêrin rastî yê ku pêşengê şoreşan dikin li tevahî cîhanê û her wiha jî di nav şoreşa Tekoşîna Azadiya Kurdistan bi fikr û felsefa Rêber Apo ku dikaribû jinê pêşengiya şoreşê bikira. Spas ji axiftina hevalê Salih re. Em hemû beşdaran silav dikin û em bi xêrhatina wan dikin.